Te bi Mître bîstiye? Tu çi di derbara vê navê de dizanî? Piraniya me dema vê navî dibîsin, hişa wan diçe ser tiştekî razdar. An jî dibe ku qet tiştek nayê bîra wan. Mître xwedawendê ku bi giştî seraser bû li ser hiş û dilê mêrên herî bihêz ên Împeratoriya Romî û leşkerên wê yên herî gernas. Lê gelo te qet raman kiriye ev Mître ji ku derê hatiye? Gelo ew bi rastî xwedawendekî Romî ye an koka wî vedigere bi hezaran salan beriya Romê? Bi taybetî li çiyayên Kurdistan û Şehsamana kevnar a Mîtanî. Gelo rewişt, gerdiş û reftarên vê xwedawendê ku em jê re dibêjin pûtperest, Çawa xwe berdan nav kûrahiya olên ku em îro nas dikin? Dibe ku Krîsmas an ku rojbûna Yesû ya 25 Kanûnê, îmatkirina bi avê, şeva pîroz û heta ramanê bihêşt û dojehê, vejîn û roja hesabê, ev hemû ji Mître hatibin dizîn. Ev baweriya kevnar çawa karîbû heta rojê hîro di çand û dîroka kurdan de, bi taybetî di reweşt û gerdiş û reftarên û felsefeyên êzdî û yersanî de zindî bimînê? Hîn li vê hemiyan bêtir, çi karê Mître li cem peykara azadiyê li New Yorkê û silava leşkerî ya artêşên îro heye? Çawa nîşana Mître Gihîştiye ser mihra an jî xitma Meclîsa Pîrên Amerîkî. Ez ê di vê dengweşanê de bersîva van hemû pirsan kûr û berfereh bidim. Heger ev dengweşan bi dilê te bê û te tê de dît ku sûda ku tu lê digeriyayê tê de heye, ez ji dil bi hêvî dikim ku tu bi belavkirina wê alîkariya min bike û ji hevalên xwe re bişînê. Û ji bîr neke like bike û şîroveyekî bêle ji ber ku ev yek gelek piştgiriyê dike ku bigihîje kesên bêtir. Berî ku em dest pê bikin ez dixwazim spasiya yek ji şopînerên qenala xwe YouTubeê bikim kek Mustafa Meqsûd ji bo şîroveyê wî yê xweş û ez spasiya wî dikim ku bala min kişand ser mijara mîtraîzmê. Dixwazim bêjim ku ji mêj ve bala min li ser vê mijarê ye, hema bes ez bêjim ku min navê keçê xwe kiriye Mîtra. De werin em dest pê bikin. De werin em demê poş de vegerînin, ne sedsalî û ne jî hezarsalî. Em vegerînin nêzî 3400 sal berê, bi taybetî sala 1380 ya berî zayînê. Li herêmekî bi navê Bogazkoyê li bakurî rojavayê Kurdistanê ku wê demê paytexta Împeratoriya Hitîtan Hettûşa bû. Şûnwarnasan tableteke heriyê ya bi nivîsa mêxî dîtin. Ev tableta ne nivîsekî olî ye ji ezmanan de ketibû. Belê peymanekî aştiyê û siyasî û diplomatîk bû di navbera şahê Hutîtan û şahê Mîtanî. Wek win jî dizanin Şehsamana Mîtanî ji aliyê dîrok û xaknîgariyê ve di nav cergê Kurdistanê de ye. Ya girîng di vê peymanê de ji bo ku her du alî baweriyê bi hev bikin û kes duxmanî li peymanê neke, biryar dan ku navê xwedawendên xwe binivîsin li ser vê peymanê wekî çavkanî û piştgirên giyandarî. Di nav van xwedawendên ku navên wan li ser vê peymanê bi tîbên mêxî hatibû kulan, xwedawend Mîtra bû. Ev belgeya herî kevn a nivîskî ya di dîrokê de ku navê Mîtra nîşan dide. De baş e, gelo navê Mîtra bi xwe tê çi weteyê? Di zimanê Hind û Êranî yê kevnar de pevoka Mîtra yê jî çêbûye rasterast tê wete soz, peyman, sond, bend û carnan jî dostanî, hevpeyman û danistandin. Mîtra di destpêkê xwe de ne kesekî zindî an hebûneke xwedîhîs bû di gerdûnê de. Belê ramanekî rût bû ku bi borîna demê re pêş ket û kirin xwedawend. Mirovan Mîtra afirandin wekî parêzvana peymanan. Wek mîna ku ji bo her tiştî xwedawan çêkirine û wekî ku her tiştekî ku netêgihiştinê û pê nizanîn ji wan e ku xwedawendek li pişt heye û kontrol dike, xwedawendê birûskê, xwedawendê baranê, xwedawendê bereketê oxê. Ji ber vê yekê pêwîstî bi xwedawendekî hebû ku bibe garantorê peymanan. Mirovên di destpêka dîrokê de diviyayê çavdêrekî bûn da ku baweriyê bidin hev û peymanên xwe yên civakî û siyasî bi cih bînin. Di bi borîna demê re êlên Ariyan ê Hindî û ê Îranî ji hev du qut bûn û her komekî Mîtra bi xwe re bir û li gorî hewirdorê xwe yê nû baweriya xwe pêş xist. Li Hindistanê di pirtûka Vîdas de Mîtra bû xwedawendekî nerm û dostaniyê û hevaltiya xwedawendê ronahî û avê. Karê wî û serekî parastina têkiliya aştiya û sîstema civakî û dostaniyê bû. Lê li Îranê û li vir gelek balkêş dibe. Dema ku Zeredeşt derket holê û şoreşa xwe yê olî dest pê kir, hewl da ku parastina tenê yek xwedêyî bike û navê wî kir Ahura Mazda. Lê gel û paşa û sîwariyan nikarîbû bi hêsanî dest ji Mîtra berdin. Ji ber fişariya gel, teolojiya Zeredeştî ya dereng neçar ma û ku Mîtra dîsa vegerînê nav olê xwe. Lê vê carê di asta serfirişte, serokê firiştan an jî firişta nêzîkî Ahuramezda bi navê Yazata û di meziniyê de ew kirin wek hevê Ahuramezda. Di sirûdên Avesta ya Zeredeştî ya kevnar de, bi taybetî di sirûdekî dirêj û berfereh bi navê Mihr Yasht, Mîtra wekî xwedawendê ronahiyê ezmanî tê xuyakirin ku serê sibehê berî ku roj der tê li text rewanekî mezin ji agir Siwar dibe ku çar hespê spî wî dikişînin Xwedaya sed çav û sed guhan e. Karê wî ew e ku çavdêriya mirovan bike bê kî derewan dike û kî soza xwe bi cih tîne û dikeve nav şerên giran û dijwar dijî hêzên xerab û tarîtiyê. Û li vir em digihêjin xalekî dîrokî û hîn jî nav lîkolîneran de cihê devçengiyê ye. Kê bandor li kê kiriye? Gelo Mîtrayê Kurdistanê bandor li olên Babîlî û Misrî û Yûnanî kiriye an jî bervaja ava çaristaniyan bandor li Mîtrayê Kurdistanê kiriye? Bi rastî ti belgeyê teqez tune ku destûr bide em berzîvekî dawî bidin, lê wek xuya ye ku navbera van şaristaniyan de tiştên wekhev û sembolên hevpar hene. Çi di wara roj û ronahiyê de bê û çi jî di dadperweriya û sîstema gerdûnî û çanda olî de bê. Bi berferebûna Împeratoriya Persiyan a Axmînî û vekişandina wê di ji deşta Îranê ber bi Mezopotamya û Asyayê Piçûk ve, di navbera gel û çandên ku berê bi awayekî ji hev qut bûne, têkiliyekî rasterast û berdewam çêbû. Vê têkiliyê derî ber danûstandinekî raman û sembol û baweriyên olî vekirin. Bi vê rengî her aliyekî bi astên cuda. Ket bin bendora aliyê din. Ji ber vê yekê li şûna ku em çêrê bendorekî yekalî bikin, ya herî nêzîkî rastiya dîrokî ew e ku em çêrê tevlebûnê û danûstandinekî çandî ya demdirêj bikin di navbera şaristaniya Êranê û Mezopotamya û Misrê û Yûnanê. Ji vê hewardora dewlemend de bi danûstandina çandî wêneyê Mîtra di nav sedsalan de pêş ket. Heya ku Mîtraîzma Rûmî derket holê. Vê yekê jî hîmenên Êranî yên kevnar bi xwe re hilgirtin, lê di heman demê de li nav cîhanê Rûmî taybetmendiyek nû jî bi dest xist. Mîtreyê Rojhilat çawa gihîşt cergê Împeratoriya Romê? Çîrok dest pê dike dema Romiyan ber bi rojhilat ve dest bi berfirehkirinê kirin. Leşkerên artêşa Romî yên ku li herêmên wekî Ermînistanê û Kapadokya xizmet dikirin, bi çendên herêmî re ketin nav têkiliyê. Dema ku vegeriyan an jî çûn cihekî din, xwedawendên xwe nû Mîtra bi xwe re birin. Bêtirî wê, kole û bazirganiyên Sûrî di nav tevahiya împeratoriyê de digeriyan, bi vê awayî Mîtra bi dizîka derbasî nava cergê Rûmê bû. Lê li vir guhertinek çêbû. Mîtrayê Romî ku navê wî bû Mîtras ji baweriyan Mîtraîzma li Mezopotamya gelek cuda bû. Êdî ne olekî gelêrî bû ku her kes dikarê têkevî û her kesekî re derî wê vekiriye. Bû mîna civakekî nehênî ya girtî ku tenê ji bo mêran bû. Ketina jinan qedexe bû. Û ji ber ku olekî veşartî û nehênî bû, bawermendên wê paristgehên mezin li kolanan ava nekirin. Belê di paristgehên bin erdê an jî di şikeftan de kom dibûn ku navê Mîtrayom li wan dikirin. Li her paristgehekê di quncikekî sereke de li paristgehê her tim tabloyekî kevirî hebû yî pîroz bû navê wê Tauroktoni an ku wêneyê serjêkirinê goyê. Ev tablo şîfreya hemû olê Mîtra ye. Di tabloyê de tu dibînî ku Mîtras kumê xwe yê frîgyayî daye serê xwe, em ê paşê ser vê kumê biaxivin, ka girtiye û bi xencerê xwe li ser stûyê gayê dixe. Mîtras li gayê nanirê, rûyê xwe zivirandiye ber bi jûr ve li xwedawendê rojê dinirê. Dema ku xwîna gayê diherike, xwîn dibe genim an giya. Kûçik û marek xwe davêjin da ku xwînê balêsin. Di vê navberê de dûpişkekî xirab jî êrişî organên zayndî yên gayê dike. Demekî dirêj mirovan digot qey ev tenê efsaneyeke çandiniyê ye di derbara bereketê axê de. Lê lêkolîner David Alonsay surprîzekî zanistî teqand û got, Na, ev tablo nexşeyekê stêrnasiyê ye gelekî aloz e. Sîmbolên wekî kûçik, mar, dûpişk û ga Di bingehê xwe de navên gerstêrk û bircên esmanî ne. Û Mîtras ji wê hêza gerdûnî ya mezin nîşan dide ku dikare hemû tewraya gerdûnê bilivîne û serdemên stêrnasiyê biguherîne. Ji ber ku ev ol, ola raz û bilindiyê giyanî ye, bawermendê nû ne wisa tenê biçe nimêj bike û vegere. Gerek di nav heft pêleyên giyanî re derbas bibe ku her pêleyek ji wan yek ji heft gerstêrkên gerdûnê ye. Ji pêleyên nizm de dest pê dike heta bigihêje pêleyê herî bilind di olê de ku navê wê pêleya bav e. Û li vir ez dixwazim xêzên sor di bin peyva bav de em bikişînin. Ji ber ku em ê bibînin çawa ev navnas ku serekên kahinên Mîtra re dihatin gotin Çawa derbazî nav olên piştî wê bûye û bûye yek ji navnasên û pêleyên herî girîng ên kahîniyê. Mître nemir û di şîkeftên Romiyên kevnar de jî nehat veşartin. Bi rastî Mître heya royê hiro di nav me de zindî ye, bi taybetî li çiyayên Kurdistanê. Dîroknasê Kurd ê naskirî Mehrdad Ezîdî ramanekî zîrekanî bi navê Yêzîdîtî anku parastina firîştan tînê ziman. Dibêje ku Kurdan berê ku ola Îslam li ser wan were ferzkirin pergaleke oliyê kevnar hebû, ne zeredeştî bû lê koka wê rasterast vedigere baweriya mîtrayî rojhilatî ê kevnar. Ev pergal îro dabeş bûye û pêş ketiye û bûye sê olên serekî yên kurdî ku em heta îro jî dibînin, Êzdîtî, Yersanîtî an jî Kakayî û Elewîtiya kurdî. Bi dîtina min û ev jî ji min e ez dibêjim ku em dikarin ola Durzî jî têxin nav vê lîsteyê ji ber wekhevbûna di kûrahiya felsefeyê wan de. Bêyî ku em binêrin îro çi bawer dikin piştî ku ketine bin bandora Îslamê. Çend akademîsyen hene wekî Richard Foltz hinekî bi guman nêzîkî têgeha Yêzdîtiyê dibin û carna wê wekî encamekî hestên netewî yên kurdî yên îro dibînin. Lê dîsa jî her kes îro erê dike ku Di navbera çanda van olan û çanda mîtrayê kevnar de mînaheviyên pir xuya û bêguman hene. De werin em bi hev re dest pê bikin û em binirin, em bibîsin Kurdan çawa ev şûnmayên mîtrayî bi hezara salan parastine. Em dest pê bikin bi. Pîrozkirina rojê û Tawisî Melek. Di Êzdîtî û di Ersenî de jî roj nîşana ronahiya Xwedê ye û di hemû gaziyan berê xwe didin aliyê wê. Kesatiya herî sereke di Êzdîtî de Tawisî Melek e, serokê her heft firîşteyên ku Xwedê rêveberiya gerdûnê spartiye destê wan. Lêkolîner didin zanîn ku Tawisî Melek bêmanê rastî û rûnivîsa kurdî ya zindî ye ê xwedawenda Mîtra ye. Mîna firîşteyê ronahiyê ye û navberkarê Xwedê ye ku gerdûnê diparêzê. Heta ku kesayetekî pîroz cem Êzdiya heye bi navê Şêx Şemsidîn di warê parastina peymanan û girêdanê bi rojê re her wekî mîtrayê Êranî ye. Li vê derê dixwazim bêjim ji bîr nekin ku wêneyê rojê li ser alê Kurdistanê jî heye. Yê duyem çerxa giyanî û mêrwariya spî. Hûn dizanin gerdûn di êzdîtî de û di ersaniyê de çawa hatiye afirandin? Hin vegotinên afirandinê dibêjin ku cîhan di destpêkê de di nav avên giyanî de bû û afirîner di nav mêrwayekî spî de bû ku. Bi ronahiyê wê geş bû. Û gerdûn û cîhan dest pê kir û çêbû ji vê merwariyê. Merwarî yanî lu'lu'a. Gerdûn av bû destpêkê de û afirîner Xwedê tu çi nav lê dikê dî çi wê lu'lu'ê de bû û gerdûn bi wê merwerê geş dibû û cîhan ji wê çêbû. Yê balkêş ku ev raman mîna têgeha hêka gerdûnî ye ku di gelek kevneşopiyên û efsaneyên kevnar de tê zanîn. Ku hin nirînên girêdayî mîtraîzmê jî di nav de ne. Ji ber vê yekê em dibînin ku hêk li gel gelek civakan sîmbola afirandinê û jiyan û nûbûnê ye. Û heta rojê îro jî êzdî bi rengkirina hêkan pîrozbahiya biharê dikin. Pirs li vê derê ew e ku em çawa vê yekê li Ewropa û li gelek deverên jiyanê em dibînin. Û ê herî balkêştir ew e ku ew bi bihêşt û dûjehê wekî cihên herheyî yên ceza û xilatê û hesabê bawer nakin. Belê baweriya wan bi gera giyanê û guhartina bedenan heye. Ji bo nimûne di Yarsaniyê de divê giyan di 1001 bedenan re derbas bibe û bigewrê da ku paqij bibe û bigihêje sergoya xwe û bi ronahiya afirîner re bibe yek. Ev gera giyanî heman geşta hilkişandin û dakişandina giyanî ye ê mîtrayî di nav pêleyên heft gerstêrkan re. Gerandina giyanê li ser gelek bedenan li ba êzdiyan jî û li ba durziyan jî heye. Lê li derbara elewiya ez nizanim. Hêvîdar im ku heke kesek zanê di şîroveyan de ji min re binivîsin bê gelo tiştek wisa li ba elewiya jî heye yan tune ye. Yê siyem ew e qebex an jî serjêkirina gayî. Tê bîrê we ew tabloyê me çêre kiriye tewrektonî yê ew Serjêkirina gayê ya di şikeftên Rûmî de. Di Êzdîtî de bi taybetî di roja pêncem a cejna Cumayê ya salane li Lalişê tiştek çêdibe bi navê qebex ew qabax e nizam çawa tê xwendin tê lidarxistin. Gayekî bihêz hildibijêrin dibin ber mezara Şêx Şems ku me got ew wekî mîtra ye. Û serê wê gayî jê dikin. Ev serjêkirina gayê mîtrayî ye ku wekî xwe hatiye parastin. Wekî xwe maye. Vê yekê dikim bo armanca anîna bereketê û xêrê û li ser axê û nûkirina xwezayê di destpêka zivistanê de. Tiştê pirtir balkêş, piştî ku serê ga jê dikin, goştê wê dibirêjin û di nava xwarinekê pîroz de bi navê xwarina çêl mêran, sifreyê çêl mêran, tê belavkirin. Lêkolîner didin xuyakirin ku ev sifreyê guhartinekê rasterast ji şîva evîne ya mîtreyî ye ku Bû bîranîna şîva dawî ya Mître berê ku bifirê ezman dixwarin. Li bo Krîstiyana jî ev sifrê dawî heye yê bi hev re dixwarin berî Yesûa, Îsa, bifirê ezmên. Lê em ê paşê werin ser Krîstiyana û çawa û çi ji Mîtraîzmê birine. Lê Di dawiyê vê sifreyê de şaşên spî li serê endamên amade bûne li vê sifreyê diştandin, dipêçandin. Ev jî heman nîşana ku kahinên mîtrayî wekî nîşana pîrozkirinê datanîn ser eniyê endamên nû. Yê din ji dayikbûna Derhozî ya Siltan Îshaq. Di Yarsaniyê de damezrênerê vê baweriyê di sedsala çardem de Sultan Îshaq e. Di efsaneyê gelêrî de yê kurdî dibêjin ku dayika wî, dayikê Sultan Îshaq, Xatûn Dayrak di bin darekî hinarê de razayî bû, çivîkek hat û hinarekî giştî nikilê xwe lê xist û dendikek ji wê hinarê ket devê xatûnê, dayikê wî û da qirtan. Bi vê awayî ew bi can ma bêyî ku ti mêr destê xwe bidinê an ku wekî keçikekî pak zarok anî. Yê ku vê dibîsê dibe ku bêjê ku ev mîna ji dayikbûna Îsa ye, Yesû el-Mesîh. Ew jî dayikê wî hanî bê ku dayikê wî têkiliyê bi ti mêran re çêke wek dibêjin. Lê di rastiyê de çîrokên ji dayikbûna ji keçikekî pak mîtolojiyekî kevnar e li Hind û Êranê yê ku sedsalan û dibe ku bi hezarsalan berî Îsa el-Mesîh û peydabûna Krîstiyanî li vê herêmê belav bibe, hebû. Ji dayikbûneke derhozî, mucîze, ji hinarekî xwezayî ku bi giştî ev mîna derketina derhozî ya mître ye ji nava zinarê. Lê li vir dixwazim bînim ziman ku ala dewleta zindî ya ku bi rêveberiya Kerîm Zindxan li ser alê şêr heye bi rengê zer û bi dest şêr de şûr heye û pişt şêr rojek hiltê. Lê beşta ala dewletê zindî beşt ew e ku çûvê ku tu alê pê ve dadiliqînê. Serî beştê ve hinar danîbûn, hinar hebû. Bi rastî cara yekê min min dizanî min dît hinar dîna ne çû bala min ku çawa cem Efrînê zêtûn gelek hene me got belkî cem wan jî hinar hene ji bo wê hinar dîna bîn ser wê beşta alê. Lê piştî min çîroka Îshaq xwend û çawa ji dayik bûye min têgihişt çima hinar dîna bîn ser beşta ala xwe. Tiştê din em ser biaxivin îmadkirin an jî paqijkirin. Heta îmadkirin jî an jî paqijkirin jî heye. Zarokên êzdî di ava keniya spî yê pîroz de li Lalişê tên îmadkirin, tên paqijkirin ku ev yek bi giştî mîna îmadkirina û paqijkirina mîtrayî ye di ava diherikê de. Û cem Krîstiyana jî heye carek din bêjim em ê paşê werin ser Krîstiyana biaxivin û çi û ne çi ji mîtra birine. Peymana biratiyê. Her wiha li cem wan, cem Êzdiya biratiyê axretê heye ku ev peyman û dostaniyeke pîroz e di navbera du kesan de heta herheyî berdewam dike û ev bi xwe bingeha wateyê peyva mître ye Peyman û soz wek destpêkê de me haniye ziman. Simbêlên stûr. Bêguman simbêlên stûr ên ku ji aliyê zilamên mêrên olî û Diyarsanî û Êzdî ve bi awayekî nayê kurkirin ku li gel Durziyan jî heman tişt heye. Ev nîşaneke dîtbarî ye ku mîna peykerên kevnar yê di sîwariyên Mîtra yê ku li bajarê dîrokî yê Hedra li Nînewa hatine dîtin. Gelek tişt hene ji bo ez ser we dirêj nekim ez heta vir Vê tiştê min gotî bes e di vê warê de. Lê tiştek dawî ez bêjim, heta îro li çiyayên Kurmanşanê êlên Kurdên Yarsanî û Êzdî jî inbîtikî taybet çêdikin ku kivarkekî hişbir. Ê ku li herêmê jê re dibêjin mîr giyayî anku giyayê mîtra tevlî vê imbîtê dikin. Wê di şîva pîroz de yê me çêrekiriye berî vê vedixin da ku hesta firîn û hilkişandina giyanî ber bi ezmanan bijîn. Hevalên min, em niha gihiştin para herî metirsîdar û herî girîng di dengweşanê me de. Ev para ku wê çavê me bêçare wê vekê ku em bibînin çawa ol tên çêkirin û çawa ji bo mûsikerkirina mayîna xwe ji hev dibin û ji hev didizin. Di sedsalên pêşî yên zayînê de li Împeratoriya Romê di navbera du olan de li ser hişên mirovan hevrekiyekî mezin dikirin. Şerekî dijwar hebû. Mîtraîzm ola artêş û çîna bijarte yanî li tebeqê te nixbê û krîstiyanî ola hewl dida ku di nav gel de belav bibe. Mîtraîzm pir bi hêz bû lê ji bo dewletekî ku dixwaze hemû gelan di bin baskê xwe de bike yek, kêmasiyek wê hebû. Kêmasiyek wê rêxistinî mezin û kujer hebû. Ew mîtraîzm tenê ji bo mêro bû û tenê ji bo leşkeran bû û sîstema bilindbûna pêleyan wê pir giran û hişk bû. Lê li aliyê din krîstiyanî nerm bû, deriyên wê ji her kesî re vekirî bû, ji bo kolan, ji bo belengazan, ji bo hemiyan deriyê wê vekirî bû. Dema ku împerator Qestentîn hat û biryar da ku krîstiyanî wekî ola împeratoriyê hilbijêre, dêrê krîstiyanî xwe li pêşî xwe li pêşberî pirsgirêkekî mezin dît. Em ê çawa bi milyonan xelkên ku hîn bi mîtrayî bawer dikin razî bikin ku derbasî krîstiyaniyê bibin? Dêrên Krîstiyanî cejnên herî girîng ên Mîtrayî girtin û ew xistin bin kofiya Krîstiyanî û pêşkêşî mirovan kirin. Ka werin em bi hev re vê diziyên mezin ên teolojîk yek bi yek bi hev re em oşkere bikin. Ê yekê darawo 25 Kanûnê cejna Krîsmes. Îro hemû cîhan rojbûna Yesû el Mesîh di 25 Kanûnê de pîroz dike. Lê gelo hûn dizanin ku ev dîrok qet tu peywendî xwe bi Yesû re nîne? Di rastiyê de 25 Kanûnê di salnameya Romiyê kevnar de cejna rojbûna roja bi neketî, roja ku têk neçûyê, Sol Invictus, Eş-Şems Elletî La Tuqhar. Ev heman ew roja ku peyrewên Mîtrayî rojbûna xwedawendê xwe pîroz dikirin. Heta li Êranê kevnar de jî ev dem kovîka zivistanê şeva Yelda vê re dibêjin ya ku şevê herî dirêj e di salê de tê de rojbûna rojê û xwedawendê ronahiyê Mîtra ji berî zêdetirî 5000 sal de tê pîrozkirin. Dêrê Krîstiyanî di sedsala çaram ê zayînê de ev cejna ev cejna gelêrî ê mîtraîzmê wekî xwe wekî heye girt û ji mirova re got ji îro pê ve ev bû rojbûna Yesû. Da ku mirov dev ji parastina mîtra berdin û bi hêsanî tevlî Krîstiyaniyê bibin. Yê duyemîn şîva pîroz nan û inbît, şîva dawî. Di dêrê de sirra qurbanîdanê anku şîva pîroz. Nanê ku bedena Mesîh nîşan dide û enbîta ku xwîna wî nîşan dide, ev rîtûala herî pîroz e. Lê Mîtrayiyan bi sedsalan berî Xirîstiyanan ev tişta dikirin. Peyrewên Mîtrayî di şeva pîroz de diciviyan, nan dixwarin û enbît an jî ava pîroz a ku bi giyayê hûma hatibû çêkirin, vedixwarin ji bo bîranîna şeva dawî ya ku Mîtra bi xwedawendê rojê re xwaribû berî ku bifiriya ezman. Mîtrayiyan nanê nan gilover dikirin û 4 parçe dikirin 4 parçe mîna xeçê li ser çêdikirin ya wek salîb dikirin 4 parçe wê nanî gilover da ku bibe sembola 4 demsalan. Krîstiyaniya hat ev sembol ji xwe re girt û bir. Hevalno li vir pirsekê gelekî girîng derdikeve holê. Gelo tu dibînî çi qasî tişt dubare dibe di gelek olan de. Armanca min ne ku ji te re xuya bikim kê ji kê diziye yan jî kijan ola rast e. Armanca min ew e ku ez bêjim hemû ol mirov girtin, mirovan çêkirine, civakan ji hev birine, kêm zêde kirine, tişt ji afirînerê gerdûnê daneketî û nehatiye. Gava mirovahî hîn di zaroktiya xwe de bû, hîn bi çalepa diçû, persîva pirsan nizanîbûn, valahiyê ji nezaniyê xwe bi xeyalên xwe dadigirtin. Ev e. Ya siyemîn em ser biaxivin tiştê Krîstiyana ji Mîtrayiyê birine, îmadkirin an jî paqijkirin û ava rizgariyê. We bi Yuhenna îmadkar yan jî paqijkar Yuhenna Ma'meden we pê bîstiye? Gewîn nas nakin herin li ser bixwînin. Paqijkirina Yesû bi avê ji bo şiştina gunehan. Li gel Mîtrayiya jî hewzê paqijkirinê ji gunehan hebû. Endamê nû ya ku diket nav ola Mîtrayî diviyayî bû di serşiştinê re derbas bibe da ku gunehên wî yên berê bên şiştin. Ji aliyê giyanî ve paqij dibe berê ku zanyariyên olî wergire. Di gelek peykerên Mîtrayî de Mîtra tê nîşandan ku bi tîra xwe li zinarekî hişk dixe da ku kaniyekî avê şêrîn jê biteqîne û tîbûna peyrewên xwe bişkîne. Ev wêneyê dîtbar yê mezin paşê derbasî çîroka Mûsa peyamber bû ku bi gopala xwe li zinar dixe û derbasî çîroka Mesîh jî bû, Îsa el Mesîh jî bû ku xwe wekî avê jiyanê bi nav dike. Hevalno carek din videre dixwazim tiştekî bêjim şiştina bi avê ji gunehan li ba gelek olan heye li gelek deverên jiyanê em nizan kê ji kê biriye û çawa derbas bûye. Lê ê em dizanin ew e ku Mîtra li Împeratoriya Roma bû berî Krîstiyaniyê û serşiştinê ji gunehan li ba Mîtrayiya hebû berî ku ba berî ku Krîstiyanî hebe û Krîstiyanî li Împeratoriya Roma belav be. Bihişt û dojeh, vejîn û roja hesabê ya dawî diziya teolojîka herî mezin. Di ola Cihûyan de, ola Yahudî de yê kevnar di pirtûkê kevin de ti ramanekî bêli û xuya û bi berferehî derbarê bihişt û dojehê an jî vegera miriyan li goran an jî dadgehkirina giyana tune ye. Hemû giraniyê wan li ser xilatê medî ye li ser rûyê erdê. Baş e. Wê demê raman ramanên ku bingehê tirsandin û xilatkirinê di Krîstiyanî û Îslamê de hatî avakirin gelo bingehê wê ji ku hatiye? Ji têkiliya Yahudiyan bi gelê Êranî re hatiye dema dûrxistina Babêlê. Dûrxistina Babêlê wê demê Babêl êrişî deverên Yahudiya kir û xelkên pir jimarên mezin kirin kole û dîl girtin û birin Babêlê. Wê demê Yahudî çavê wan vebî ser pir çîrokên olî û gelek bandor dan Yahudiya. Ola Zeredeştî û Mîtrayî bi awayekî teqez bawer dikirin ku giyan her heye û roja dawiya jiyanê Mîtra wê dakeve ser erdê miriyan li gorê wan rake roja vejînê û dadgehkirina mezin çêke. Giyanên paqij wê li ser ezmanan re ber bi ronahiyê her heyr ve hilkişin, giyanên xirab wê bavêjin nav agir û dojehê û cinawiran. Ev avahiya teolojîk a tirsêner bi xwe hatiye dizîn û derbazî ramanên cihûyan, yahudiyan ê dereng bûye. Û ji wir jî berfereh bû û krîstiyaniya û îslaman jî ji wan bir û bû amûra yekem a kontrolkirina hişkmendiya mirovan. Li vir divê em balê we bidin tiştekî girîng hevalno. Dema em çêrê vejîn piştî mirinê dikin, em nikarin bêjin ku ev raman tenê li bo Êraniyan û Mîtreyiyan çêbûye. Bi rastî li gel Misriyên kevnar berî her kesî jî ev raman hebû, ramanê dadgehkirinê giyano. Di mîtolojiya Misrî kevn de dibêjin, Mirî, giyanê mirî li pêşberî Ozerîs radiwestiya û dilê wî li hember perê dihat pîvan. Ev wek sîmbola maf û dadperweriyê bû. Lêkolîneran dîtin ku wekheviyek di navbera dîtinên Misriyên kevn û Mezopotamya û Êranê û Hindistanê kevnar de wekheviyek heye di nirînê wan de lê lihevkirinekî tam tune ku ka bi awayekî rasterast kê bandor li kê kiriye û kê ji kê biriye. Bi taybetî ev şaristanî hemû bi sedsalên dirêj bi hev re berdewam bî di nav têkilî û dostandinê de. Ji aliyê dîrokî ve yê teqez ev e ku berferehbûna Împeratoriya Persiyan gelek gel û gelek çand di bin banîkî de kom kirin. Vê yekê alîkarî da ku gelek ramanên olî navbera Misrî û Mezopotamya û Şamê û Êranê derbazî nav hev bibin. Ji vê hewardorê dîtinên berfereh derbara hesab û vejîn û şerê navbera qincî û xirapî bi derketin holê û ev ramanên ku bandoreke aşkere li ser cihûtiyê dereng û pişt re li ser Krîstiyanî û Îslamê jî kirin. Ji dayikbûna derhozî ji zinar yan jî ji keçekî paq. Yesû el-Mesîh dibên ji keçekî paq di şîkeftê de ji dayik bûye. Li aliyê din Mître jî bi awayekî derhozî ji zinarekî ji dayik bûye û di hin vegotinan de dibêjin di nav şîkeftekî tarî de wek xortekî bihêz bi derket û di destê wî de şepala ronahiyê û xençerek ji bo têkbirina tarîtiyê. Ramanê ji dayikbûna dervayî xwezayî ji ji canê erdê yan jî ji xwezayê wê demê trendekî olî bû ji bo bicihkirina xwedewandiya kesekî. Krîstiyaniya jî bi hêsanî li ser vê pêlê sîwar bûn û da ku bi cîh bikin ku rizgarkarê wan ne kêmtirî Mîtra ye. Ya ku em ji vê hemiya digihêjin hevalê min ew e ku ti ol ji ezman bi kataloga xwe ya amade û serbixwe daneketiye. Ol encama kombûna ezmûnên mirovan in. Her nefş û her împeratorî efsaneyên yên berî xwe digirê, guhartinekê tê de çêdikê, navê wê digewirê, navê xwedawendê digewirê û nûkirinekê, updatekî nû çêdikê. Da ku ola nû li gorî berjewendiyên wan û siyasî û civakî bê. Krîstiyanî ne ji ber ku olekî rasttir bû li ser mîtraîzmê bi ser ket. Belê ji ber ku ji aliya siyasî ve zîrektir bû, karîbû hemû sembolên mîtrayî yên gel jê hez dike wek krîstmê, rûnan û imbît û paqijkirinê bi avê, rizgarî ji dayikbûna Xwedawend karîbû hemû vê sembolan bidizê û Mîtra ji qadê derxînê û dest dînê ser peyrew û paristgehên wî. Eger ne wisa ba, dibe ku îro Mîtraîzm ola herî mezin di cîhanê de ba. Li vir xalekî bingehî heye hevalno divê ku em ronî bidin ser ji bo em tevlî hev nekin. Çima dema em çêrê krîstiyana dibin em dibên ji mîtrayî dizîne û gava em çêrê êzdî û yersenî bûn me got berdewamiyê mîtra ye. Çima çi cudahî navberê vê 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 di gotinan de heye? Bi kurtasî cudahî cudahiya navbera dizî û mîratgiriyê ye. Krîstiyanî olekî bi temamî nû ye di hewerdor û felsefeyekî din de derketî holê. Dema ber bi Romê ve berfereh bû û împeratorê Romî Qestentîn ola Krîstiyanî hilbijart ku bibe ola serek, Krîstiyanî hemû tiştên ku me çêrê kiriye di vê dengweşanê de wekî amûrekî siyasî ya pragmatîk girt da ku erdê di bin lingên hevrikê xwe de yê bihêz bikişînê û hebûna wî tune bike. Lê olên Kurdan, Êzdî û Yersanî mijarek mijar cuda ye. Ev ne olên nû ne û biryar dan ku tiştên li hev tiştan li hev bînin û bidizin. Ew xwedeyên erdê ne, berdewamiya xwezayî ên dîrokî yên heman çand û axê ne. Krîstiyanî û Mîtrayî di kûrahiya felsefî de gelek cuda ne lê li derve re derve ve gelek tişt wek hev hene. Lê em werin ser ola êzdî û yersanî. Di kûrahiya felsefî de gelek wekhevî heye navbera wan û Mîtrayê de. Ji ber ku berdewamiyê Mîtrayê ye. Gelek tişt hatî guhartin bi demê re lê di kûrahiyê xwe de berdewamiya wê felsefeyê, berdewamiya wê baweriyê ye. Tiştê ku ez dixwazim bêjim ev e ku kurdan Mîtra nediziye, Kurd bi xwe mîtrayî ne, di dema pêş de heta rojê îro di çiyayên xwe de dijîn. Min hîn bi dawî nekirî, ji kerema xwe bi min re bin, pir nemo. Ez dixwazim ji we re xuya bikim ku çawa sîmbolên mîtra bi temamî nemirine, heya rê hiro di jiyana me yê nû de, di temamî jiyanê de bi me re dijîn. Mîtra bi rûxandina Împeratoriya Romê di sedsala çaram ê zayînê de winda nebû. Bervajî wê, Ew îro di hemû hûrguliyên jiyana me yê nûjen de û li cihên ku Ti carî nayê bala we di nav me de dijî. Werin em di komê firjiyayî an jî komê azadiyê de dest pê bikin. Ew komê ku me di tabloya serjêkirina gayê de li ser serê Mîtra û alîkarên wî me dîtîbû. Ev komê nerm ê ku ji hiriyê çê hatî çêkirin û ji pêş ve tawandiye û yanî piskûlkê wê pêş ve xwar e. Ev koma simbola kevnare yê sîwariyên Asyayê Piçûk û Rojhilat bû. De li Roma jî, Romayê kevnar, komekî wekî wê hebû bi navê Pulius û wê koma didan koleyan dema azad dibûn da ku nîşan bide ku ew bûne mirovên azad. De welatiyên Romê bi borîna demê re tevliheviyek çê Bû ba wan navbera kumê Pûlyosê Romî û mabênê kumê Mîtrayî Frîgyayê. Û ev kum bî sembola azadiyê di cîhanê kevnar de û di cîhana nûjen de jî. Di Şoreşa Fransî ya sala 1989 de şoreşgeran ew kum wekî sembolê rizgariyê ji padşayê û ji koletiyê hilbijartin, jê re gotin Koma Sor an jî Komê Azadiyê. Û heger îro niha wîn li înternetê bigerin li wê komê wînê bibînin ku ew kom li ser emplama Tora Arjentînê û li ser emplama Paraguayê û heta li ser emplama Civata Sînatoyê Amerîkan wînê bibînin. Wînê bibînin ku ev kumê mîtrayiyê sor di navenda emplamê de hatiye xêzkirin wekî sembola herî bihêz ê Komara Azadiye û rizgariya ji bin koletiyê. Da baş e. Hûn li ser Peykara Azadiyê li New Yorkê çi dibêjin? Ev simbola Amerîkî yê herî naskirî di cîhanê de. Ji aliya giyanî ve û nehênî ve Peykara Azadiyê ne tiştekî ji bilî guhertineke xwedewenda Mîtra ye ku xwedêya şepala ronahiyê ye. Yê ku peyker sêwirandiye peykersazê Fransî Frédéric Bartholdi bû, bi alîkarê endizyarê Fransî ê navdar Gustave Eiffel sêwirnerê Burca Eiffel. Û her du jî masonî bûn ji heman lojeya Parîsê. Û bi temamî Şêrezayê sembolên teolojîk û stêrnasiyê hîn kevnarên mîtraîzmê bûn. Peyker, tevliheviyek û hevgirtiyekî balkêş e ji du pêleyên bilindbûna mîtrayî ya ji heft pêleyên olî pêk tên. Ya yekem pêleya nîvoz û sîmbola wê taca hîdelî ye ku pencerên piçûk tê de hatine kolan û çireya ronî ya piçûk ku rê nîşan dide. Ev tac û pencere û çire bi xwe parça jêrin e ji taca peykera azadiyê û şepala wê ya resen in. Ya duyem pêleya Heliodromos û sembola wê şapala bilind e û taca rojê ye ku heft tîrên geş jê dertên û heft gerstêrkan heft pêleyên olî nîşan didin. Di wateyê nehînî de peykera azadiyê Mîtra nîşan dide. Ku şepala xwe bilind kiriye û amade ye ku hemû cîhanê bi agirê paqijkirinê û vejînê gerdûnî bişewitîne. Di di baweriyê rojhilat kevn de jê re dibêjin Firaşkart. Heta rûtînê rojane yê di saziyê leşkerî de mîna silava leşkerî ye ku em di ertêşan de dibînin dema ku leşker destê xwe. Yê rastê radike ser eniyê xwe jorî biriyê xwe bi awayekî xwar, koka vê bi temamî mîtrayî ye. Sîwar û leşkerên Romî yên di artêşên Mîtra de yên ku Mîtra wekî fermandar û Generalê xwe yê herî bilind didîtin, dema silav didan peykerê Mîtra yê ku bi zêr dibiriqî, an silav didan fermandarên xwe yên mezin, destê xwe bi awayekî xwar li ser çavên xwe radikirin, di Tevgereke sîmbolî de mîna ku çavên xwe diparêzin ber tundiya şewqê ronahiyê xwedawendê Mîtra. Bi salan re ramana giyanî firiya û rakirina dest li ser biriyan heta îro ma wekî nîşandana rêza leşkerî. De vê carê we kurdek dî dema silavê didê dibê silam eleykum destî xwe jî radike hafî biriyê xwe wînê zanibin ji ka tiye û çima wisa dike. Û heger em li mêrên olî yê katolîk binerin bi taybetî kumê papayê Papayê wan ê dirêj yê ku du serê wê kumê hene, du ser xwe vekirî hene û wê kuma bi navê Mîter tê zanîn. Lîkolîner didin zanîn ku ev nav bi xwe ji aliyê zimanî ve ji navê Mîtra hatiye girtin. Ev kum mîna kofiya bi du seriyan geşedaneke rasterast e. Ji bo wê kum û tacê ku kahinên mezin ên Mîtrayî li serê xwe dikirin dema ku qurbandana gayê pêşkêş dikirin. Kenîseyên ku paristgehên Mîtra raxwendin heta rojê hiro jî kumê Mîtra didin serê xwe û navê Mîtra di serê papa û mitranan de hildigirin. Ne bes wan û heta çîroka çar sîwariyên dawiya cîhanê an çar hespên vejînê yên ku em di krîstiyaniyê de dibînin, ew jî ji peyrewên Mîtrayî hatiye dizîn. Di Mîtrayiyê de, Mîtrayiya kevnar de, piştî şîva evînê ya mezin, bawermend cilên ku xwedawendê rojê nîşan didin li xwe dikirin û textrewan an jî erebeyê sîwar dibûn ku çar hespên spî wê dikişandin wek nîşana dawiya cîhanê û qemçî di destê wan de bû ku textrewanê erebeyê yê çar hespê spî dikişînin ku bi ber ezmên ve bibin. Krîstiyanê bi hêsanî ev çar hespên spî dizîn û di pirtûka xwe de guhartin û kirin şêwariyên vejînê û rûxandina dawî. Hevalno, çîroka Mîtra dersekî kozmopolît û dîrokî yên pir mezin didê me. Ez bi xwe wek kesekî rexneyê olan û xurafeto dikim, dema em li vê rêya dirêj a Mîtrayî dinêrin, ji tabloyê heriyê de bigir ê ku bi nivîsa mêxî berî 3400 sal di dilê Kurdistanê de li Şehzemana Mîtanî de hatiye nivîsandin de heta şikeftên nehênî yên Romê û digihêje ola Êzidî û Yersanî û sembolên azadiyê û silava leşkerî û nîşana kum li ser xitma Meclîsa Pîrên Amerîkî û xitma hikûmeta Paraguay û Arjentîn û heta royê hiro. Bi vê çîrokê ez dixwazim rastiyekî aşkere bikim. Ol ne tiştekî pîroz e ji ezman ve bi katalogekî paqij û amade daketiye. Ol bi xwe lîstokên siyasî ne, berhemên mirovan e, berdewamiya mîtolojî ne. Her împeratorî û her nivêş lîstokên yên berî xwe digire, navên berê jê dibe û navên nû lê dike û wekî rastiyekî pêşkêşî mirovan dike da ku kontrolkirina xwe li ser hiş û malê wan bike. Teqez cudahî tenê ew e ku krîstiyanî û cihûtî û îslamê karîbûn efsaneyên xwe bi şor û bi agir û bi siyaset û bi peran ferz bikin, lê Mîtreyê belengaz parastgehên wî hatin rûxandin û peyrewên wî hatin çewisandin, lê giyan û sembolên wî hîn jî di her goşiyekî cîhanê de ê nûjen de hatine kolan. Hîn jî Kurd li çiyayên xwe serjêkirina gayê dubare dikin. Kurd hîn jî rojê wekî mîrasekî kevnar û nasnameyekî hebûnî pîroz dikin. Ev sîmbolên mîtrayî li ba Kurdan heya royê hiro li hember tinebûnê û qirkirinê li ber xwe didin. Ji bo vê yekê ez dibînim ku têkbirina xurafatan yekane derî ye ji bo avakirina pêşerojê. Dema ku em fehm dikin ol çawa hatine çêkirin, em ji tirsê rizgar dibin. Wê demê em ê dest pê bikin bi hişekî azad bifikirin û şaristaniyekî mirovî ava bikin ku bingehê wê zanist û azadî ye û dadperweriya civakî ye. Ez hêvî dikim ku ev dengweşana dirêj bi dilê we bû. Ez im Mîrdem, spas ji bo dilên we yên azad, spas ji bo guhdarkirina we û heta dengweşanekî din bi xatirê we.